Paytext silav li hingû bin. Piştî xelkê nahiya Giresênê daxwaz ji me kirî bihên dengê wan bigehîne lanên peywanîdar rêkê bû vekirin, rêk hatibû girtin. Hernokê tîmên şarewaniya Giresênê hatin û ew rêye hemî vekir bi hefare û amêrên ramalînê ew rêke hemî vekirin û noketa hatinoçûn baştir bûye anku xelk dişêt hatinoçûnê bike. Tabi wekî tişt min diyar êdî hatinoçûn hemî normal bûye şêwekî asayî li vêrê dihên û çin çunku piştî ew daxwaziya xelkî ji me kirî wek dezgehê Paytext Media em hatîn û me daxwaziya wan a gihande lanên peywendîdar ew hatin û rêk vekirin. Heta niha jî yek ji şofêran her wekî tişt min diyar e ku hatiye ramalîn ji layê ew tîmên ramalîn yên vêrê hatinoçûn asayî.